Gundê Kuyun girêdayî bajarê Almalik e ku nêzî 70 kîlometr ji paytexta Ozbekistanê Taşkentê dûr e. Almalik di serdema Sovyetê de weke bajarekî pîşesaziyê hatiye avakirin. Bi giranî kargehên kan û metalurjiyê lê hene û îro jî yek ji navendên pîşesaziyê girîng ya Ozbekistanê ye. 400 serî pezê min hûr heye, heywanê hûr e. 30 serî dewarê girin. Zivistana xwe em ra derbas dikin. Zivistana xwe, bihara xwe ra derbas dikin. De havînê, havînê du meha ra diçine zozan e. Zozan jî vira fêza me ne. Vira bêjim 5 kîlometre, 6 kîlometre fêza me zozan in. Em diçine zozanê xwe de. Meha Yûnê em baxa difiroşin. Baxa xwe nakin, baxa difiroşin. Dêvê jî dewarê dotî de em didoşin vira. Neh deh serî dewarê dotî heye. Şîr qatixê me jê dertê, rûnê xwe dagirin. Erd bêjin 70 gîtar erd vira dane me de. 70 gîtar erdê min vira heye. Bo çirandinê wek idinê erdê dêwê re. Dewar jî heye. Dewar jî em gol in xwe in dixine bordaxê de. Zivistanê em dewarê bordaxê dixine bordaxê difiroşin. Salê bêjim 18 hezarê hîç dolar dertê bêjim. 15 18 hezar dolar dertê wê derê. Bu vira bêjim 150 malê me hebûn. Bak ez 150 malê me hebûn, fêza me gundek hebû. Vira jî 70 mal hebûn. Da bu perestrok eda gelek çûn. Çûna Urusêtê de çûna erdê Qazaxistanê de gelek çûna Urusêtê Qazaxistanê. Devra me merak esî tişt negotiye em xwe neydan yê çûn bo êfa xwe çûn. Şêniyên gundê Kuyun berê bi giranî Rûs û Alman bûne. Piştî hilweşîna Sovyetê, şêniyên berê bar dikin diçin, îro li gund bi giranî Ozbek û Kurd dijîn. Mala Sultan yek ji 40 malên Kurdan e ku di gunda Kuyun ya girêdayî Almalikê ye. Zêdetir ji 80 sal li wê gundê ne ku heta niha ne zimanê xwe, ne kultura xwe, ne jî çanda xwe ji dest dane. Me zimanê xwe da nekiriye, em kurmancî xeber didin. Heta em hene em kurmancî xeber didin heta ji me tê. Em kur bûkê xwe re jî dibêjin kurmancî zimanê bavê xwe da nekin, kurmancî xeber didin. Mal em kurmancî xeber didin. Herê heta ku mezin hene. Cihal jî kurmancî xeber didin, na cihal jî kurmancî xeber didin. Lê îlaca me tune mektebê gere Ursî bixwînin. Merî her zimanî bizan ve jî rind e. De ev çûçik bû sifte xeber ne da paşê ki xeber da îda televîzor xwedê ava ke înternet heye. Îda înternetê de xwe re Ursî bû bilbil xeber da. Em dibêjin nabêjin divê ez nikarim de yenî ma gu cam hoka dide. Em dibêjin xeber de kurmancî. Dê bavê me ziman me re dane, zimanê Kurdî me hin dane kir. Zimanê xwe me da zarê xwe da jî, zarê me jî rind Kurdî xeber din. Hinekî neviyê me de hinekî şaşiya me biye. Lê em vax de xwe dûz dikin. Neviyê me ve diçe hê hê here mektebê hinekî Uriskî xeber de lê em xwe dû ne dûz kirinê. Bûka re jî dibêjim, kura jî dibêjim. Ziman gere hin dane ve, gere hûn bine zarê xwe de zarê we jî derbazî zarê xwe kin. Û wî çaxê zimanê me tuwaxta hin dane ve. Dev rojî bi hela bi em xwî dikin zimanê xwe. Bûka mezin me ji Rûsyayê haniye. Bûka min dida me ji Cizexê haniye, ew ji Uzbekistan e. Dawetî kurmancî dikin, dev zirnava dikin, devça tînin. Mûzikant hene. Du qîzê me hene me dane Almatê, yek Almatê ye, yek Çûyê ye. Bi dev dawet çûne. Barkirinek heye, miletê me xwe hene, qewmê me xwe hene. Miletê me xwe, miletê xwe nafiroşin, em miletê xwe tînin. Ev êl ji Qiristanê hatibûn. Ez tenê ji Filistanê hatime. Hatin isa ji man. Naka şikir kurmancê me ye ji Qirgistanê hatiye ji Kazaxistan. Em giş mîtra bira dijin bira zimanê xwe da nakin. Kî zavodo dixebite kî. Hewîn xwe dike, kî agarota dike, kî strokê de dixebite. Her merî xwe ra bona xwe xebata xwe dibîne dixebite. Wira sawxoz mawxoz tune bû. Payê pir kurmancê me şextê de dixeftîn. Şexta komirê. Em hatine vî erdê vira xweşa me hata. Şikir vê rojê vira halê me paş pak e. Miletê Uzbek me re baş in. Em hev re mîna biran e, hev diçin tênê, qedrê me digirin. Me pîşiya wan neyçe. Zarê me şeher de dimînin. Kî zavoda fabrîkê dixefte, kî doxtir in dixeftin. Xwendiyê me jî hene. Kî neviya min xwe vê lezê înstîtûtê ketiye xwendinê qursa melimtiyê. Calê me gerek ketine xwendinê. A paka vê derê vira gund e weke 40 malî ne em giş em kuçekî duda ne. Em giş rexev in. Em hev re mîna bira ne. Qencî xerabî ye şîn şayî em mîna bira giş hev re derbas dikin. Em her îcan dewletê em her derê em ê xerîb bin. Bêjin diçin Qirgizistan be, Qazaxistan be, Rûsêt be, em alî her em her derê em ê xwe xerîb in. Heta dewleta me xwe tune be em her derê em ê xerîb bin. Dayê dewlet jî dûz bû em dîsa têra xwe mezin em ê zarê xwe neviyê xwe îşî bişîne dewletê em ê şa bin. Bira me Kurdistan dûz be. Bira em nîvan in. Îro piron sivê Qazaxistanê du siva Qirgistanê ev veten nîne. Em nîvan in van dara. Veten kingê ev biye vê dikin ev e Kurdistan û çax em zanin Kurdistan e. Îro ku bêjin ki veten heye ez fikir dikim kurmancê me yek van dara namîne. Kirasê xwe axirê birfoşe jê here vetenê. Veten yê veten. Ji vetenê şirîntir tiştek dinê de tune.